li Tirkiye ji bo serdema 2026-27 hilbijartina dersa Kurdî anha dest pê kir. Em anha destpêka 2026 de ne lê hilbijartina anha ji bo payîza îsale yani ji bo sala bê ye. Heta kengê anha heta 20 meha duduyan dem heye. Ve ev dem bê dirêjkirin yan na em nizanin ji ber ku carna dirêj dikin wê demê lê em benda wê nesekinin heta 20 mehê gerek em ji bo zarokên xwe Kurdî di nav Kurdî de ji du heb zarava hene kurmancî yan zî zazakî hilbijêrin. Kî dikare hilbijêre? Li Tirkiye li gor kanûnê zarokên polên 5, 6, 7 û 8 dikarin hilbijêrin. Polê din na. 2 saet ders heye hefteyê û hûn anha da hildibijêrin. Hûn ê çawa bikin? Yan zarokê we wê ew metna dersên bijartî ji mamoste yan jî ji müdür bigirin. Ji bilî wê eger mamoste nedabe yan jî müdür nedabe zarokê we hûn dikarin herin dibistanê û bi taybetî bixwazin. Ev mühîm e. Li tu derê müdür yan jî mamoste nikarin bêjin em nadin ji ber ku ev der kanûnî ye. Tiştek wisa çêbe hûn dikarin bibêjin em ê derbarê we de dozê bekin. Ev mafê we ye. Yadin carnan metnê didin zarokan di nav wê metnê de beşên ziman jê derxistine. Mesela kurmancî zazakî jê derxistine. Hin dersên din jî. Çima dibêjin dem tune ye. Ger metnê de tiştek wisa hebe yani dersa bi Kurdî kurmancî û zazakî tune be hûn dikarin îtiraz bikin û teksta dürüst jê bigirin. Ew nikarin nedin we. Ji bo li dibistanekî ders bê vekirin divê 10 xwendekar hilbijêrin. Zarokê yan ji zaroka we tenê hilbijêre jî feyde nade. Gerek hûn bikaribin, ev xal mühîm e, bikaribin ji pola we yan jî ji polên din ên dibistanê însanan bibînin 10 kesan peyda bikin. Li metropolan belkî ev zehmet be lê li bajarên Kurdan ev hêsan e. Feydeya wê du awayî heye ji bo zarokên we. Yek jê ji xwe zimanê xwe, zimanê dê û bavê xwe hîn dibe. A duduyan bi taybetî li bajarên Kurdan çawa dibe ev ders serketî be ku gelek Kurdî dizanin puanê wan tesîr li temamê dersan dikin. Li puanê giştî dikin. û çend agahiyên din par 6,000 kesî ev dersê bijartibû. Îsal hê nediyare yani sala pêşa me nediyare wê çend kes serî hêldin. Lê çima nebe 100,000 û çima nebe hêz zêdetir. Ji bîr nekin. Heta 20 meha duduyan li Bakur hemû bajarên Bakur û li bajarên Tirkiye hemûyan hûn dikarin serî lêdana xwe bikin û dersa Kurdî ji bo zarokê xwe hilbijêrin. Xewet be.